çavanı başı. Avyaj bu ku zamanı koyup çı hatta ya çı mafemesinin Endamên komela mafê mirovan li Amedê li meydana bajêr li deriyê çiya, broşurên ku mafê mirovan li serê hatine nivîsandin li gel belav dikin û wan ji bûyî mafê wan hişyar dikin. Lê gelo welatiyên Tirkiyê taybet Kurd ji mafê xwe çiqa haydarin, an jî çiqa dikarin nav jiyanê de wan bikar bînin. Di sala 2022 de li bajarê Kurdan gelek caran dîmenên bi vî rengî ên dorpêçkirina polîsan û desteserkirina çalakvanan derkete holê. Bu yıl itibariyle İsal taybet duwarê mafê xwe pêşandan meş û kombûn her dem hatin astenkirin êdî ev bûye adet. Nûnerê Weqfa Mafê Mirovan yê Amedê dibêje ku ji hezarî zêdetir mirov îddia ku li wan îşkence bûye serî li Weqfa wan dane. 11 mehên 2022 de a 12 derneketiye rakam nehatiye berme. 1330 kes bi iddiaya işkence dîtiye hatiye Weqfê jivane jî herî giring ez dibêm ev 700 kes di 2022 de işkence dîtiye ya jî kiryarên xerab lê hatiye kirin. 2022 de herî zêde çalakiyên Partiya HDP hate astenkirin. Hevserokê HDP Amedê Zeya Ceylan jî du caran hate desteserkirin. 2022 dîsa ji bo HDP operasyonên binçavkirina li hemberî partiya me, li hemberî hevbijêrên me, li hemberî kerê Kurd berdewam kir. Niha bi dey hezara hevalên me, endamên me, rêveberên me, hevşaredarên me, jî wekîlên me di zindanan de ne. 23 mehê de polîsan avêt ser navendên Partiya Herêmên Demokratîk, hevserokê wan ê giştî keskin bayîndiroh 14 hevserokên bajaran jî hatin girtin. Ne tenê HDP û DBP, Partiyên Kurdistanê jî paraxwe ji operasyonan sendin. Polîsan avête ser navendên sê partiyan û ala Kurdistanê jî qedexe kirin. Parêzvanên mafê mirovan dibêjin girtîgehên Tirkiyeyê jî rewşa girtiyên siyasî ên nexweş kirane û ji 1500 zêdetir girtî ên nexweş hene ku di nava sê meya de heftê nexweş li girtîgehan mirine. Malbatê girtî nexweşî ji wî balê bikişînin ser rewşa wan heftê sê rojan çalakiya kirin. Lê heta niha tu encamek dest nexistine. Tevgera jinan rojnamegerên Kurd ji operasyonan paraxwesandin. Bi dehan çalakvan û rojnamevan hatin girtin. Parêzvanên mafê mirovan dibêjin ku 2022 bi çar alî mafê mirovan hatiye bin pêkirin û karneya Tirkiyeyê gelek xerab e. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.